Ama inca asıl siyah bejin. Asıl siyahı de tarihaki da kaymakameki nu hate Kercevsi, kaza Kercevsi. Kaymakam gote başçaviş goka emderin van gunda naviwi Ahmet kaymakam bu. Go emderin van gunda go em xwe bidne naskirinê bila millet jî me naske go em ez qeymeqam û tu başa jî filan go başa qeymeqam bek tu zanî rabûn berê xwe dane gundekî çûn wê her ne wî gundî birê da rastî yekî yaşilî hatin yekî extiyar ji wî gundî haşa daişkekî kerê kera wî doğum kiribû daişkekî kerê dabû milê xwe anî malê birê da rastî bûn ew jî zehf zelam ki henekçî bû wisa weka min tiştî henekokî digo îca qeymeqam gote başa wî ji go xwedê ez ê hinek pirsa ji wî bikim go gidî pirsa ji wî neke bi xwedê go ev bela ye go nalo çawa bela ye go wala bela em ê go na ez ê pirsim ê go de tu zan go qeymeqam berê sekinî cîbê sekilandin go jera go amuca go ha go ew çêl milê te daişkê kerê dibe malê re beno kera wî doğum kiriye daişka xwe dibe malê go ew çêl milê te go wala daişkê kerê ye go tê çepkî jê go wala ez çima oqilê ez ê binivîsîm go bila bixwîne go mal mîrat go daişke go hema bixwîne go wê çi jê derê go zehza wê bekir go na qeymeqam be go şkurê bekir go go bila bixwîne bila heretêke ve sinafa orta oqil bixwîne go en az go ya wê be başçawiş ya jî wê be qeymeqam ji her duayê be yek go qeymeqam go Allah belasînî versin go başçawiş jera go qeymeqam bek miştere ne go bela xwe li vî nexe ev çîroka siyah ev jî temam